Navê min Mîrxan Îsmaîl, Rêveberiya Hîlala Zêrînê ya Kobanê. Ji xwe roja 4 Nîsanê em destpêkê li Rêber Apo pîroz dikin. Ji xwe wekî hûn dizanin ji bo roja 4 Nîsanê û nêzikbûna vê rojê me xwest em şahiyekê ji bo zaroka çêbikin. Ji bo nêzikbûna roja 4 Nîsanê ji xwe wekî hûn dizanin Çalakiyan yekê Nîsanê de dest pê kir wê heta roja 4 Nîsanê berdewam bike. Lê di ortiyê va rojan de me rojek ji bo zarokan veqetand û me xwest em şahiyê ji wana re çêbikin wekî Hîlala Zêrîn û Çand Hunera Baqî Xudo û bi alîkariya qada civakî me va şahiya bi dar xist û hemî grûpên me yî zarokan bi beşê xwe yî hunerî çi muzîk, govend em beşdarî şahiyê bûn. Û ji bo vê şahiyê û ji bo vê rojê jî yanî bi rastî zarok gelekî kêfxweş bûn û gelekî ji bo vê rojê û ji bo vê şahiyê gelekî moral girtin û kêfxweşî kete dilê zarokan.